Belê niha jî mêvanek me ji derve hatî, mêvanek gelek bi hêja ye. Ew jî di nava tifaqa me de ye. Niha bi çepikê we em ê gazî Rêxistina Azadiyê û li ser navê wê jî birêz Ayetullah Aşitî bikin bi çepikên we. أستعيذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون صدق الله العظيم سورة أنفال آية 24 El ser navê Partiya Azadî dibêjim win hemû bi xêr û xweşî hatin welatê Bota, welatê jiyanê, welatê bavê însaniyetê Nûh eleyhîsselam ku Xweda Ezzewecella di Qur'ana pîroz de gotiya welatê pîroz û mubarek. Win hemû hatin welatê pîroz û mubarek. Û bi kurtayî ez mana vê ayeta pîroz çend kelîma li ser bêjim. Xweda Eze Wecella dibêje gelî we însana, wexta ku Xweda û Resûlê Xweda gazî we kirin bi heyatê bersiva we bidin. Yanî gaziya Xweda Peymana Xweda ji bo jiyanê ye, ji bo heyatê ye, ne ji bo mirinê ye. Ji bo wî awayî Xweda Eze Wecella di vê ayeta pîroz de dibêje, Wextê ku Xweda û Resûlê Xweda gazî we kirin di heyatê de bersiva we bidin. Em ê mixabin û hezar hezar car mixabin. Ew însanê ku îro vî welatî de desthildarin û vî welatî birêve dibin, hebûna me qebûl nakin dev ji heyatê berdin. Îtirafê bi heyata, îtirafê bi hebûna, îtirafê bi tebîra Kurd û Kurdistanê hîn qebûl nakin tehemula wa jê re nîna. Ev însanê Ew însanê wî welatê pîrozî ku Xwedê Teala wî pîroz kiriye qebûl nekin, wî gelê li wî welatê pîrozî ku Xweda Eze Wecelle pîroz qebûl kiriye qebûl nekin, ew ê çawa bibin temsilkarê Xweda? Ewana aslen û aslen we qet'en nabin temsilkarê Xweda. Belkî, belkî, belkî bibin temsîlkarê zalim û û xwînmija. Ji bo wî awayî ez dixwazim nuqteke dî bênime ziman. Te dît wextê em biçûk bûn em li gunda bûn me dixwend, mamostakî biyanî dihate gundê me, temamê gundiya ji mêhvandariya xwe qedr û qîmet jê re digirtin. Ema wextê yek ji wana, ji miletê wana, ji welatê wana, ji eqrebayê wana bûbane mamosta hatibane gund, digot tu li kurê pîrê Hefso bimêzêne hatiye li ser serê me bûye mielm. Binere heta em vê xeta xwe rast nekin em azad nabin. Azadî di wê de ye ku em beriya her tiştî qedr û qîmet bidine hevûdû. Kengî me qedr û qîmet da hevdû, hingî em ê bi hev re azad bin. Ji bo wî awayî binerin heval, sê çar cara anons kir ku hevalê piştî sahnê herine pêş, kesî bi awî nekir. Binerin, heta ev xeletî û şaşiyê me hebin, wextê ku yek ji me bû desthildar, çû ciyekî, em bersiva wî bi rastî nedin, em bi awî nekin, em nabine milet. Wextê em nebine milet, em ji surmûrga mileta jî xilas nabin. Eger em bixwazin em bibin milet, lazim e beriya her tiştî em biriya. Desthildarê xwe gojmene weke ku Xweda Eze we Celle gotî min di serî de anî ziman, wextê desthildarê me gazî me û rastiyê û qenciyê û başiyê û jiyanê û heyatê kirin em bi awa bikin. Heta em bi awa nekin em azad nabin. Bimênin emanetê Xweda û bi hîvî û bi dua serkeftina çardehê Gulanê di xêr û xweşiyê de bimînin. Belê, li ser navê Rêxistina Azadiyê birêz Ayetullah Aşitî bi we re axivî. Em car dî bi çepika wî oxir dikin.